Hecî Salih Berekat im, ca Şehîd Ehmed im. Wele roja 12 Adarê ew jî rojek reş bû bi ser me dihat. Ehmed çi îniya hebû ji melebê nedima. Hewayeta wî gelkî ser melebê hebû, diçû melebê. Wele xwayî got zê herim Eynsiça cem xwa xwe me got tu jî pêr her got wele ez narim îro meleb û wê dêrî bên bi cîhad re bilîzin û em ê herin melebê. Wala neçû. Û yanî gelkî ji xwe hez dikir. Zêde ji xwe hez dikir. Çekê xwe birin ser kewiyê, çekê xwe li malê jî kewî nedikirin. Çekê xwe birin ser kewiyê û qindera xwe boyax kir û serê xwe şişt û riya xwe kur kir û û diçû dihat û digot ji bo min ez herim melebê. Wala min dî carekê bazdanê Giha devê derî ez jî li hundir im, li rê dinerim. Min dî dîsi vegeriya. Wilo vegeriya li min nerî. Min dî goya dê ji te ji te govayê 200 wereqe min re yî, ji te 200 wereqe ka sed wereqe. Min jî min got devera ew 200 wereqe bi te re. Min got na na got mir heye. Wele min van kir min got Leyla ka ji te vî 200 wereqî bike du 200. Got ji bo çî? Min got la Ehmed wê zer melebê bera sed ji min re bi sed ji te re be. Wele qîza apî ew pere ji min hûr kirin, min sed dayê, sed ma bi min re. Û dîsa çû giha devê derî û dîsê li min vegeriya. Û wima wilo li min dinerî û çû. Çû ew çû min jî raşt biraxê xwe û ez derketim şar'ê rûniştim. Wek sed heb ji min bêje ma qidûmê min şikestin û ez rûniştim. Rûniştim cîcakê bavî hat got wele dibê şer li mel'ebê çêbûyî. Min got baz rebeno here ma dibê Ehmed bigir û werî. Çû min dî cakê hat vegeriya got wele min kirî nekirî xwe ji nav lepê min derxistî û nehat. Min got tê wî berneda tê bi dû xwe dibikişanda. Ji bavê xwe girstir bû. Nema bavî nikarîbû pê. Min dîs bavî vegerand. Wele wilo min dî qîza me dikayî bi telefonê min riştexilî got jin xalê got ecele wir got Ehmedê. Niza bê çilo ez çeng bûm. Qidûmê min şikestibû û me baz da. Em çûn ser cehdê wele pîkabek hat me me xistin pîkabê û me birin ba misteşfê. Misteşfa a Ezîz Ferman bû. Wele qîza a metka wî hema xwe bi xar xwe li bin guhê derî qeliband û derbasî hundir bû. Çû got wele me got çar heb li ser texta bû. Ehmedê min bû û Gîvara bû û Hemed bû û yekî dijî bû. Niza êdim nabî nizanim. Got ser çavê wan didwa hilda got ne ew bû. Got ser çavê ê din hilda ew ma dî qîrîn pê ket û baza got jin xalê got Ehmed. Û dûr dibû hewar hewarê me. Niza bê kê me siwar kir me anî malê. Xwedê me anîn malê em hatin û di cenazê wî bi dû me de anîn. Got derb hat ah li vir ser dilî wî ket derbek tenê dilî wî ket û ket. Û bi Xwedê îca te dî bû sibe û rabû birin giş milet rahiştnê û birin camiya Qasim û her du hevalê wî dî jî di Hemed û Gîvara jî derxistin û te dî meşiyan. Meşiyan îca te dî dewletê li wan reşand îca bê hesab şehîd çêbûn. Şehîd gelek di wê rojê de çêbû. Emrê wî 25 de bû, 25 bû. Ew ê çenda bû ê diduwa bû. Ewil ê Kawa bû û dûr ew. Mana ne hikûmetê vaya navî çî mihafizê Hesekê. Mane wa televîzyonê dixuyayê wextê ku berra wan didin. Mihafizê Hesekê emir da wan ku bireşînin. Ji eskerê xwe re got. Û esker rabû reşan li milet reşan. Û ca em miletaya roja a muzahirê de wilo şehîd ketin. Yanî şehîd gelek çêbûn. Berî wê ne bi tişkî ez û cîranek me ahim li vê de ber vê amûdê rûniştî bûn. Ji wê dihat çakêtînê hingî çewkêpayî ji çekê reş re dihat. Bedlê reş, çakê benteronê reş û kenzê reş lê û çakêtî wî reş û qişata wî wa hîn cem min e. Qişata wî veşartî li cem min e. Îca em diçûn ser bîra, em diçûn ser bîrê mala bavê min wan ji xwe re zaroka av danî dikir. Î wî û nedihat. Digot ne ez têm ser gunda û ne sebra min gunda tê û ne ez têm ser bîra. Ew tenê li malê bû. Îca wê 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 salê de em hatibûn malê. Îca hingî niza ji ber mirine ji mirinê re bû. Aha we cî wî wilo bûbû û seheta wî heya zikî wî çêbûbû. Û dirêjî wilo girs bû. Îca min digot bine vê tu çi qelew bûyê, tu çi xweşik bûyî. Digot nima ne hadê te digot ez nanê destê te dixwim, xwarina te dixwim ez wilo bûme. Berê ez tenê li malê bûm ne wek ku tu li malê yî. Ez xwarinê ji min çêdike, ez xwarinê dixwim, ji xwe ez ê qelew bibim. Carkê hat cem me gund xwayî li Dirbêsiyê bû. Gotibû cam nexweş e. Wer cem camê û hat. Di wê rojê de în bû jî mubare hebû. Xwedê henek dik bi heneka nav erd radişt kêsekê wilo dabêt min digot ana neş te ba Eyşo ez ê ana li mubarê ba maya. Ê min got ya bo tu nehata. Ê got Perwînê gotî cam nexweş e sebra min nehatî min gotî se ço cam nexweş ez em ca xwe bibînim. Yanî wilo bi me kêfa wî ji min re dihat wilo me bi girêdayî bû. Û ez vê roja Roja 12 Adarê ma Xwedê şehîda bî û şehîdê me Kurda gişî. Êvarê çû got yadê wela şer çêbûwa û hate malê firax miraxin anîn serê xwe qusand kêfa xwe anî û carkê ez rabûm çûm got tu çi dikê ciwan got yadê wela ez xwe dielmênime sineet kuro çi sinetî got yadê wela ez dixwazim ez bibime feylesûfekî kurda. Yanî gelkî zekî bû. Gelekî tiştin difikirî zêdeyê emrê xwe. Erê emrê wî 17 sal bû bes zêdeyê emrê xwe difikirî. Û bi Xwedê keça min xwe ediland û di wê me maç kir û çû û got yadê bi xatirê te min got sed carî oxir bî qey tiştin ji te re lazim in. Got na yadê welleh tiştek ji min re ne lazim. Hewal hat got ê birayê te ketiye. Min çû ciwan devê Mişteşfe Ezîz Firman dît. Keça min nizanim ez xwaz çûma. Ez nizanim ez ku ve çûma. Ez çilo gihame mişteşfê. Got Rebbî min dît kes nebînî. Got heme xortê Kurda û li erdê dileyîzin û diferfitin. Min nizanîbû ez berê xwe bidime ku dê. Min dûrî wecihê û qundira ciwan devê dergê mişteşfê dît. Ez girîm. Û got weke mirîşka çi şerjê kê heme ciwan dest û ling dilebitin ne ziman heye û ne dev heye û ya Rebbî stara te. Û hew xwîn hewlo diherikî. Welleh zehmet e. Em bê ne zehmet e welleh zehmet e. Lê îşallah Xwedê me poşman neke. Îşallah bibine bibine rihinik û çira werine devêr ya Kurda. Welleh ciwan can fida bû. Welleh serê xwe xwar bû. Ha li vir ketibû di vire derket. Ma ciwan ciwan bû hema. Ya ciwan nizanê çi bêjî, çi di heqê wî de bêjî. Cam wallah çûbû mubarê, pişt mubarê hat, got yadê wallah îro şerekî nexweş çêbû. Ma ez ê çilo razim yadê? Min got yadê deraze heta sibê muderibê riyada bû. Yadê xewa min nayê. Min got çilo tu dibê xewa min nayê? Deraze ez pê de xeyidîm. Got yadê ma tu nizanî çi çêbû? Got vê dewletê ev xort girtin. Û felişandin û yadê ez dikim nakim xewa min nayê. Merivê hev maç kir, min got deraz heta sibihê ka meyzê çi çêdibe. Û sibê derket û xatir ji min xwest û ji bavê xwe xwest qey zanîbû. Û keça min nizanim çi çêbû ez nizanim. Ew icaco kirabû û ware derkete mesîre bû. Cihê tedî ew şehîd welid mala min ê Edrîs wana şehîd ketibûn bi ware derket heta vir. Birayî Bakiriyê jî mala birayî ser cehdê bû nevegere hal birayê xwe hal vê derê cem vê gaziyê birîndar kir. Ew ê bi ser birîndarkî de tewêj li vir dikevê di vir e derdikeve û mezimanî wî nedît. 17 roj e ma di xeybûbê de û Emrê wî ji we re bê. Zekî bû nehiştibû. Zimanê xweş nehiştibû. Qey barayê mirinî bû keça min. Maşallah Xwedê Teala Rebbî fiêl bê ji Xwedê re. Îşallah cihê cemî'ê şuhedaa cinet bê û Xwedê me poşmanî wan neke. Keça min hingî zekî bû ferfutî. Hingî zekî bû ferfutî. Wallah bi serê te hingî zekî bû. Wallah li harê re çû xelkê hewlo ji xwe re lê difericî. Ne got kurê min bû ez wesfê wî didim. Milkê Xwedê bû. Milkê Xwedê bû. Elhamdulillah. Îşallah ez ti carî poşman nabim. Ê birayê min li vî alî bû ê min li vî alî bû. Birayê min ji her du linga birîndar bû û ê min serî bû. Min li vê meyza min digot weled lawo, min li vê meyza min digot weled birawo. Û birayê ê birayê min ê heşt xwe hebû, wehîd e. Niha hê seqet e bes. Û bû zilam û bû xort û bû kêlik dewletê. Keça me heta roja çû evra maç kir. Hev qirka maç kir gor dakî û min gel wa heye ez bin yanî ez mezin bibim û bibime şifêr. Ez va derda ji ser dilê te derxim. Zarokên min gelekî min ve girêdayî.